Di navîna di navîna çend sala de daket? Vêga Quran ne wilo bi kîtabî ne bi yek carê hatiya. Weke Tewratê mesela Tewrat Xwedê Teala bi yek carê ji Mûsa re şiyan. Li ser lewha, li ser tepa nivîskî nivîsandî bû. Lê Quran bi gotinê Quran ne nivîskî ji pêxember re hat. Di nava 23 sala de Quran di nava 23 sala de piço piço, hindo hindo, ayeto ayeto, cana sûre sûre Cebraîl ji pêxember re tanî aleyhissalatu vesselam a wî şiklî. Tamam. Xoce pekî çend sala me got çend sala dihat? 23 sal. 23 sal. Wê sala kîjan salê bû? Sala haz 632 600 di 632 Hicrî de ewil bû pêxember. 632 ne? Arê. Çi bû? Ka hêdî hêdî ka bisekin ka ka bisek bisek ka bisekina. Ana di 571 de pêxemberê me hate dinyayê. Tamam. De çilî bike ser de kayî de çilî bike ser de çi qat dike nizanim. 611 dike. Tamam na got 611 de Quran hat. Tamam. Di navîna 23 sala hat. Ê pêxember çenda de rehmet kir? Ana 40 salî di çilî de pêxembertî jê re hat û 23 sala pêxembertî kir yanî 63 de wefat kir. Tamam di kîjan salê de bû? Wexta ku mir kîjan sal bû? Sala çenda bû? Ê de kay de hesêb ka. Ê de êdî ji 571 63 bike ser de. Kay de hesêb ka matematîka min nîne nizanim. 634. Hoca ez vêya ji bo çi Ya ka ka bêja. Ya wana 571. Ya ka guhê xwe bidim. Tu dikarî Ya 500 ana mîladî. Ya ka guhê xwe bidim min. Mîladî 571 bû hate dinyayê. De 63 bike ser de. Ka hesêb ka. Tamam orta miladî miladî û hicrî çend sal e weya ji Ya ez wê dê nizanim. Ez ez îşê sala û matematîkê ez nizanim. Ez nizanim. Hoca ji gorî hicrî û miladî di wê derê de xêndî pêxember rehmet kiriye û pê bide. Yani Ya ka derdê xwe bêja. Min got derdê xwe bêje ji min re, derdê xwe bêje. Ez kim bêjim tu nahêle. Dibêjim. Belê wexta pêxember rehmet kiriye duwê şûnda du sala şûnda Kur'an hîn hatiye. Nalo. Ne wisa? Nalo çû. Belê belê. Kur'an di hayata pêxember de hatiye hê. Pêxem Kur'an ji Muhammed re hatiye. Belê pêxember. Ya çawa piştî wefata wî re wê Kur'an werê. Bêjim. Ez jî wê dibêm bine Kur'an ji bo Hezretî Muhammed hatiye. Erê. Hezretî Muhammed rehmet kiriye şûnda du sala hîn Kur'an dadikeve. Nalo tu wê ji ber xwe dibêje tu ji ku dê derdixê? Bihesibîn xoce. Ya dev ji wilo berde ya min got ew mezina ka guhê xwe bide min ez zanim ev ji ku dê derdikeve mezina hesabê hicrî heye hesabê heyvê heye û hesabê rojê heye tu li gorî salê rojê ku tu dihesibênê li wê din hinekî kêmayî û zêdayî çêdibe em ê li gorî hicretê hesib mezina ka guhê xwe bide min ana ev remezana ku em nagirin Em ne li gorî hesabê roj derketin û roj avabûnê em dikin. Li gorî heyv derketin û heyv herê windabûnê salê hicrî û yê mîladî yanî ê li gorî heyvê û yê li gorî rojê ne weke hev in. Heçî heyva dema êdî ew ew îşekî îşê Matematîkê, matematîka heyvê û rojê ez wê dirê nizanim lê ferqa wan bi deh roja ya. Loma Remezan salê deh roja carekê digerê. Êdî li gorî hesabê ya û li gorî hesa ya û pêxember heta heta sax bû wehî jê re hat û piştî sa ya û ka guhê xwe bide min û ya û guhê xwe bide min ya û dewam nekiriye nexêr nexêr. Ka guhê xwe bide min û. Yaw guhê xwe bide min. Ez xulamê te. Na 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 li min guhdarî ke. Ne hewce em dûvdirêj bikin. Hoca na na. Yaw ka guhê xwe bide min. Yaw ka guhê xwe bide min. Behsê na. Ka guhê xwe bide min. Kerem ke. Ev mesela hal û Min guhdarî nake kî. Yaw ez te guhdarî nakim. Tu li min guhdarî bike. Guhê xwe bide min. Ê nabe ma çê dibe. Yaw ka guhdarî ke. Kinê wê heta pêxemberî sax bû wehî jê re dihat, piştî wefata pêxember re wezîfa Cebraîl wehî xilas, lê êdî kavê matematîk bi hesabê sala û roja ji min re îsbat bike, ez nikarim vê îsbat bikim. Ev der niha di vê canî yayînê de ka misade bike. Yaw ez hey zanim û wilo rast ez bawer dikim hey rast a. Piştî wefata pêxember re bi yek rojê jî piştî wefata pêxember re bi yek deqeyê jî wehî nehatiya, bi wefata wî re wehî xilas. Lê ka êdî li gorî hesabê sala Ji min re îsbat bike, tesbît bike bêne saxlema wê çêka, ez ne matematîkçî me, ez ji hesabê rojê û heyvê ez fêm nakim, nikarim ana îş te re îsbat bikim, ancax xweşik em lev rûnin, ya wan nizanim, êdî ne hewcê em pev re dûvdirêj bikin. Erê ne hewcê dûvdirêj bikin. Guhdarî bike, tu dibêje min re îsbat bike ne? Yaw ez nizanim îs ez nikarim îsbat bikim. Lê hey ne weke te ya. Tu nikare îsbat bikî. Ya ka misade bika. Tê ana tê bêjê yanî tê bê piştî wefata pêxember bi du sala îllah sedî sed wehyî hatiya. Tê wê bêjê. Yaw tê wê îsbat bikê ji min re an na. Tê wê îsbat bikê an na. Na, tu nikarî tiştekî ku tu nebê tu nikarî îsbat bikî. Piştî wefata pêxember re wehî nehatiya. Tu nikarî îsbat bikî. Tiştekî ku tu nikaribî îsbat bikî ne hewce em zemanê xwe lê derbas bikin. Kerema xwe du deqa li min guhdarî bike. Bêje. Cêrban ku tu ji min re dibêje tu nika îsbat bike li min guhdarî bike du deqa. Yaw tiştekî ku tu nebê. Yaw Quran wê ji kê re were. Yaw ka misade bike. Yaw tu dibê piştî wefata pêxember re. Yaw ka misade bike. Yaw ana bavê te îsax e an bavê te rehmet kirê wê ji min re bêje. Belê. Rehmet ke îsax e an î miriye. Bavê min. Erê. Bavê min sax e. Aha, xwe ta li emirê dirêj bidî da. Ana ku ez bêjim bavê te bavê te ji te tu ji bavê xwe meztir î. Tu ji bavê xwe meztir î. Were ez ê ji te re îsbat bikim. Yaw ne yaw tiştekî ne mimkun bê ne hewcê tu em li pey îsbata wê jî bikin. Tu ji bavê xwe ne meztir î û xilas. Te fêm kir tu dibêjê Tu dibê Muhammed wefat kir jî piştî wefata Muhammed re bi du sala hê Quran dihat. Yaw ev tiştekî qet'iyen ne mimkun e. Mimkun e ku tu ji bavê xwe meztir bê yanî mesela lê qet'iyen ne mimkun e ku piştî wefata pêxember re Quran hatibê. Ji bo ku tiştekî ne mimkun e ne hewce ye îsbata te jî xelet e lewra tiştê ne mimkun bê nayê îsbatkirin lê dîsa kerem ke lê dîsa kerem ke biştexla mê te guhdarî kin. Virra, virra, kulliyen virra, lê bêje. Tace ez ê tiştê ku ji te bipirsim bersiv bide. Bêje. Te got erê. Niha neka Quran di sala çenda de da Ya ya wê nebêje. Dev ji wê berda. Dev ji wê berda. Em zelal bike ez xulamê te. Heger şaş bim jî min şiyar bikî. Yaw zanê em di weşana zindî de di weşana zind ê yaw deka bêje ez nizanim Quran di sala çenda de di sala 571 mîladî de pêxember hate dinyayê çila bike ser de çilî bike ser de dike 611 bê çiye nizanim di wir de jî bû pêxember. Tamam. Tamam. Ê erê orta hîcrî û mîlanî toxwîmê çend sal in? Ez nizanim, nizanim ha, nizanim ha. Ê hoca ma ka. Ê tu bêje, yaw tu ji min re bêje, ez nizanim tu ji min re bêje. Bêje, ez nizanim. Ê orta wê, orta hîcrî û mîlanî salik hoca. Erê, tamam bila salik bê. Eko erê. Erê. Gorî em dibêjin mîlanî û hîcrî jî wexta ke em gorî hîcranî ya da mîlanî taxwîmî here, Dîsî li pê mirina pêxember salkê Quran hatiye. Ê Quran temam hat bila wilo bê. Quran hatiye Cebraîl hatiye ji kê re? Yaw Quran ji kê re hatiye? Muhammed wefat kiriye. Pêx melayket Cebraîl ancak ji pêxembera re tê. Îdî ew melayket Cebraîl hatiye ji kê re? Hatiye ji te re. Zatî zatî ez jî wê dipirsim ez dibêm kî pêxember rehmet kiriye şûnda ev Quran ji kê re hatiye ez jî wê Yaw virre tiştekî wilo nîne yaw. Mezene matematîka te xelet a. Te te xelet matematîka hesêb kiriye. Nexêr. Yaw mezene ka guhê xwe bide min. Yaw guhê xwe bide min. Sala hicrî bi deh roja ji yê rojê kêmtir a. Hicrî teqwîm bi deh roja ji ya dî kêmtir a. Îda û hesabê vanê çi navê dibê astronojî, astrolojî bê çi ya. Ev îdî branşa wa ya, ev ne îdî îşê me ya. Te fêm kir? Wefata pêx piştî hicretê, sala ku Pêxember aleyhisselatu vesselam ji Mekkê hicretî Medînê kir, îdî mislimana ji xwe re got yekê hicretê, tarîxa xwe ji wir danîn. Got yekê hicretê, duwê hicretê, di zemanê Xelîfe Umer de îdî hicret tam îdî bû resmî tarîxa mislimana. Êdî ev 1442 sal in piştî hicretê. Lê hesabê mîladî ev 2021 in. Ya û vê meselê bigira, vê meselê bigira, meseleke pûç a. Meseleke pûç a, vê meselê bigira. Ez vê meseleyê re xeber nadim. Pûç e û xilas. Tu ji bavê xwe ne mestirî. Tu ji bavê xwe ne mestirî û xilas. Ne ewce ye em serê xwe li ser vê bêşênin. Tu ji bavê xwe ne mestirî. Bavê te ji te mestir a. Tu kurê wî. Kur daîm ji bav piçûktir e, bav ji kur mestir e û xilas. Êdî Pêxember aleyhîsselatu weselam Pêxember aleyhîsselatu weselam heta sax bû Wehî jê re hat. Got wefat kir wehî xilas. Îdî pirseke te îdî hebê kerem ka. Û ji xeynî wê em vê meselê ez ê girim. Vê meselê neveka. Dengê te qut bû, deng nayê. Dengê te nayê, yek bi telefonê li min gera deng qut bû. Dengê te nayê. Ya mêzêna. Hevalê rênas qusirê nemêzêna. Yek li min gera got telefon ji min re tê înternet qut dibe. Înternet qut bûyî dî loma dengê te nehat. Me ji fêm nedikir mecbûr min girt. Erê mêzêna ev mesela tu bi çi hawayî çêkê kê jî gotibê vira. Wî li gorî xwe lev aniyê filan bêvan vira. Ez ana nikarim wê virê îsbat bikim. Yanî ka bi hesabê matematîkê wê vir hey vira. Ev tiştan gotin bi piştî wefata pêxember re aleyhissalatu vesselam. Hê jî Quran hatiya hey vira. Lê dî ka vê virê îsbat bike halê hazir ez nizanim. Ew îşê matematîkê û îşê hesabê heyvê rojê ji bo ku ez nizanim ez nikarim vê virê ji te re îsbat bikim. Belkî ev 23 salê ku em dibêjin jî ne ew 23 salê li gorî hesabê rojê belkî li gorî hesabê hîcrî ya. Îna wê de jî ez nizanim. Werhasil ji vê meseleyê re ez fêm nakim ez nikarim wê virê îsbat bikim. Ya ta hey vira. Piştî wefata Pêxember re Quran nazil nebûya, Quran hemû di heyata Pêxember de xilas bûya. Lê dî ka vê virrê îsbat bike ji min re nikarim vê virra te îsbat bikim. Hey virra lê dî çilo ya erê. Seyda Salih Medîne em heywan in lê li gora hareketa tu bêjî û bêjî xelet e û heywan e û mucaletê bi te re. Belê belê gelê temaşevana. Li derekî ku soz bide soza xwe bigire. Belê belê. Hakikaten dört pem naku. Ew jî belkî alime jî lê alim jî bê xeleten gora Belê. Seyda. Belê. Dê pişt miriya miho xwe te xêrat dê çawa digihê destê wan. Yanî her wekî destê wan yanî şiklê bû. Gelê temaşevana abanê me Facebookê gelê temaşevana li qusurê nemêzênin me li TikTokê em bi hevalekî re me weşana zindî çêkirî de em negihan ku em li we vegerin abanê me Facebookê û tev de bi xêr hatin ser çavan hatin Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu Mezê Rabbê alemê Behsa van Yehûdiya dike. Sûretê Beqera ayeta 89. Dibê welemma caehum kîtabun min indillahî Çi zemanê ji wan re kîtabek ji cem Allah Teala hat. Behsa vê Qur'anê dike. Û ew kîtab jî museddiqun lîma me'ehum. Kîtaba bi wan re yanî Tewrat û Încîla bi wan re Tesdîq dikir li rast didêra. Yanî Quran dibêje Încîl jî kîtaba Allah Teala ya. Dibê Tewrat jî kîtaba Xwedê Teala ya. Yanî kîtabeke Allah Teala bi navê Încîlê heye. Kîtabeke Allah Teala bi navê Quranê heye. Lê belê ne ev Încîl û Tewrata ku nihat piyasê de ya, ew ne ewa orjînala heqîqî ya. Ew pê hatiye lîstin hatine xirakirin. Û berê jî van Yehûdiya wa kanu min qeblu yesteftihûne alellezîne keferû li ser vanê ne musliman êf kafir jî digotin wê pêxemberek werê em ê bidine pey wî îmanê bênin û em ê bi we re herbê bikin. Malûm e Xwedê Teala wesf û nîşanê Muhammed aleyhîsselatu weselam di Quranê de yanî di Tewratê de ji wan re gotibûn. De êdî çi zemanê ku ew pêxember ji wan re hat û nas kirin pê kafir bûn. Yehûdiya dît gava Muhammed aleyhîsselatu weselam hat dîtin ku wela ev ew pêxemberê ku wesf û nîşanê wî di Tewratê de ne rabû wî înkar kirin û pê kafir bûn. Îdî xwe teala dibê fele'netullahi alel kafirîn hey laneta Xwedê li ser kafira bê. Xwe teala dibê ew tişta ku ji xwe re kirîna û pê kafir bûn bi vê kitaba ku Xwedê şandiye ew tiştekî pîs a. Ev tiştekî pîs a û ji xwe re firotin. Ew ayetê ku Xwedê Teala di Tewratê de ji wan re gotibû wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhî selatu weselam evane hemû firotin û pê kafir bûn. Xwedê Teala dibê ew tîcareta wa, ew tişta ku firotin tiştekî pîs e. Dîsa gelî temaşevanan Sûretê Beqera ayeta 109 Rabbê alemê dibê çi? Dibê wedde kesîrû min ehlil kîtabî dibê gelek vanê ehlul kîtab yanî va fillah û yehûdiya xwestin ku lew yeruddûnekum we vegerên min ba'dî îmanîkum kuffaren Piştî ku we îman anîbû gelî ehlê îmanê, xwestin ku we vegerênin we bikine kafir. Ya ew bi xwe kafir in, vê kîtabê û vî pêxemberî Muhammed aleyhissalatu vesselam qebûl nakin, dixwazin ku hûn jî weke wa hûn bibine kafir. Haseden min indî enfusîhim, ev heseda ji ber hesedîtiya wa ye. Ku hesedê ji we dikin. Min ba'dî ma tebeyyene lehumul heq, piştî Ku heqî ji wan re eşkere bû yanî fêm kirin ku Muhammed heq pêxember e jî êdî pê kafir bûn. Yanî van Yehûdiya va filan zanîbû ku Muhammed heq pêxemberê Xwedê ye. Lê belê ji hesûdiya xwe îman pê nanîn. Ava naxwe ev ayet û gelek ayetê weke bê didê fêmkirin ku van ehlul kîtaba wetê ku îmanê û baweriyê bi Allah Teala, bi pêxemberê wî, bi kîtaba wî, Quranê û Muhammed newênin ewana dibine kafir. Her çiqat bê em hebûna Xwedê bawer dikin jî lê ku pêxemberê wî bawer nekin, kîtaba wî bawer nekin ew îman nayê qebûlkirin. Belê. Gelê temaşewana. Yani da pirsa min jî bi piştî miriya re mo çi xêrê bidê çiloya ça gihê destê wa. Ya ew ew ji pîsîtî. Ew naka ku pirsgirîsê de nagoş pîsîtî çi kiriye. Bêtiya miriya sê de. Erê wilo zaf e. Zaf mezûn bû. Ha. Da. Ha. Ya ana mo ji miriya re dua bike, ji miriya re xêra bike. Xwe Teala wê xêrê digihênê ji wa re. Xwe Teala wê xêrê digihênê rihê wa, îdî çilo digihênê ew Xwedê îdem wê dê nizanin. Ma mesela ana dengê min bi vê telefonê ez ê li mala xwe rûniştî me dengê min tê heta cem wa. Yaw ev telefon çawa dengê min tênê? Yaw tênê lê çilo tênê em nizanin. Kam jê fam dikin na. Yaw Rabbê alemê jî rihê wa însana pê menfîetê dibînê û digihênê rihê wa êdî çilo em wê dê nabînin. Heyata miriyan ji me ve perdekirî em wê dê nizanin. Xwedê ji we razî bê. Belê dibê zilamî neyê hazir bê jinika wî fitra bidê ma çê dibe çê nabê. Belê çê dibê jinika malê bila ew fitra bidê tu ji nabê mêrik jê re bêje bê fitrê me bide temam. Ya heçî mirî di alema berzexê de ne. Berzex yanî ji me ve perdekirî em nizanin. Belê bazara nezana jiya zalima zehmetir e rast e. Ya heyra vî hevalê guneh hatî ya ka bê şikûdê çilo çê kiriya. Yani ev qet'iya viyê ateîst mateîstan e. Pirs mirsê wan e deqene wilo serê mislimana tevlîhev bikin. Heyra vir e û xilas. Hevalê Necat dibê heyra dev ji vê TikTokê berda. Ne li gorî te ya. Ê rast e ev TikTok tiştekî pîs û fehş û çepal tê de çepalî zehf e. Xirabî û fehşatî tê de zehf e. Ê ne dinya alem di wir de ye em jî têne wê dirê em ne weke wa dikin. Em weke wa nakin em di vir de mecbûr em îslamê dibêjin. Hevalê Ekrem dibêje ma di weswesê de ji bo ku mo ji weswesê xilas bê ma çawa ye em çi bikin? Ya biya weswesê neke temam. Got te biya wê nekir wê dev ji te berdê. Pirsa ji me re bixwîn vanê. Xutma Kur'anê çawa çê bi sêre? Ya xutma Kur'anê tê bi ya Rabbi xêra vê xwendinê bigihêne rihê filan kes. Ha tamam. Divê min zêr ji kurê xwe re hilandiyene ji bo daweta kurê xwe, zewaca kurê xwe min zêr hilandina. Ma zekat lê dikeve yan na? Belê zekat lê dikeve. Ha mecbûr e zekat lê dikeve. Çênabê hevalê Îlyas ew fitra dibe ku hê beriya eydê teslîmî xweyiyê xwe bibin. Erê te Quran xwendiya te xitma wê xwend ji xwe gava min wê xitmê dixwînê diçe yanî tê qebûlkirin. Ecrîn bila werê weşana zindî kerem kam Ecrîn. Miştera şiyan. Ecrîn were kamerayê ji me re bişêne. Ya fitra gumoyekî têr bikîn. Ana 25 milyona bila ne kêmtir bê. Lê bavê min rehmet kiriye ma nanî bidim mecbûriya nû. Ya ne mecbûr e tu ji miriyê xwe re. Tu ne mecbûrî xwarinê bidê, tu xêrekê bikê bike tu nekê tu ne mecbûrî. Perê mov çiqas bin zekat lê dikevê, pere çiqas bên û 75 gramî zêr go hebê zekat lê dikevê. Gava mo zekata xwe bidê yekî ma ferz e, lazim e ku em jê re bêjin ha ji te re ev zekata min e. Na nexêr, tu ne mecbûr î jê re bêjî ev zekat e. Lê tu bêjê çêtir e. Yanî bila zanibê ku va ye ev zekat e. Yanî tu bêjê baş e û tu nebêjê jî dîsa çê dibê. Belê Xwedê ji te razî bê ser çavan Husena. Belê 100 milyarî bê do nîv dikevê. Küçük zewcî bê zêda. Zekata xwe dê birazê xwe xwarzê ke war bê zêda. Aa çê dibê belê. Bidê bavê xwe. Bavê xwe çê nabê wala. Ana piştî Fatihê ra her du rikatê ewil mo sineta dixwênê yanî sûra dixwênê lê di her du rikatê dawî de mo naxwênê. Belê zêr gava pîrek zêrê xwe hûr bike gir bike deynê dikanekê ba zêrker û filan bêvan hilênê got bi xwe ve neke zekat lê dikevê. Belê gelê temaşevana em ê Serê suretê Beqerê em ê vê ayetê jî bêjin gelê temaşevan û em ê naberekê bidinê de. Ne baş e. Kefaretê rojê 15 milyona bila ne kêmtir bî. Erê. Rabbê alemê dibê Bismillahirrahmanirrahim. Ecrîn Kerem ke tu tê weşana zindî were. Em te dişopênin çê nabê. Em dibê em ê te taqîb bikin hesabê te ozel e. Em dibê em ê taqîb bikin hesabê te ji bo li ku ozel e te hevatî qebûl nakî. Ka hevatiya me ewil qebûl bike. Heta ku tu hevatiyê qebûl nekî tu nikarî werî weşana zindî. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê dibê Elîf Lam Mîm. Zalikel kitabu la reybe fîhî. Ev kitaba henê yanî ev Quran ti şek û şubhe tê de nîne. Got ji cem Allah Teala ye. Huden lil mutteqîn ji mutteqiya re hîdayet û rênîşan e. Êdî mutteqî kê ne navê ku teqwayiya Xwedê dikin? Ellezîne yu'mînûne bil xeybî ew ê ku îman û baweriyê bi tiştên ne li ber çav tênin. Weke melaîketa, weke Allah Teala, weke cennet û cehennemê mezem çavê xwe nabînî jî em bawer dikin. Ve yuqîmûne selate û li mêja xwe dikin. Û mîmma rezeqnahum yunfîqûn û wî tiştê ku me rizqê wa daye rizq ew dinifiqênin di riya Xwedê de didin. Û wellezîna wê ku îmanê tênin bîma unzîle îleyke bi tişta ku ji te re hatiye we ma unzîle min qeblîk û yê ku kitabê beriya te jî îman pê anîne. We bil axîretî hum yuqînûn û bi axiretê jî baweriya we heye. Naxwe mutteqî kî nin ku îman û bawerî bi vê Quranê jî bênin û bi kîtabê beriya wê, bi Tewrat û Încîl û Zebûrê jî bênin. Haulâike alâ hudan min rabbihim. Ha ev in ê li ser riya rast ji teref Rabbê xwe ve ê li ser hîdayetê ev in. Naxwe yê ku îmanê bi vê Quranê newênê ew ne li ser riya rast e. Ew jî ji rê derketiye. Ve ulaike humul muflihun û yê di kar û qezencê de jî ev in. Belê gelê temaşevana. Hevalê tewhîda kurdî kerem ke were tewhîd kurdî. Were. Takipçi zena. Takipçiyê te hezar nebê tu nikarê werê tewhîd kurdî. Hevalê kerem li mêja tesbîha mo çilo dikê. Navê wê newên mêja dirêja. Li mêja tesbîhata ya tê di rikata. bike û silav bidê. Du rekata bike silav bidê. Tebî ez bi niyetim ez bi niyetim dikim ez bi niyetim dikim du rekat sunetên mêja tesbîha Allahu Ekber. Û tê piştî Fatihê re piştî Fatihê re 15 cara bê Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber û wa deverê dinê duhu duhu dehe deh tê bêjê. Hevalê Zübeyir û dê ma fitra çiqas a? Ya fitra em gomo şexsekî têr kê navbera 25 û 3 milyon. Em û duya navberê de pere bidê. Ya hinek dibê sû 85 gram lê nexê 75 75 gram zêrê te hebin zekat lê dikevî. Heta hineka gotiye heftê jî. Heta şêstî jî hesê de gor jî. Ya Muhammed aleyhi salatu vesselam Arab Arab. Tamam. Însanê ku xwe bikuşê yan yekî dî bikuşê qetl e, heram e. Ha yek xwe bikuşê ha yekî dî bikuşê. Tamam. Li mêja dirêj nîne. Navê wê li mêja tesbîhata ye. Li mêja tesbîha çi ya? Tê di rikata bikê silav dê. Rabe di rikata dî jî bike. Çar rikatin dido dido tê bikê. Niyeta wê tê bê ez bi niyetim dikim du rikat sinetê li mêja tesbîha Allahu Ekber. Te niyeta wê yanî piştî Fatîhê re 15 cara bê Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah Allahu Ekber û di va deverê dinê de duhu duhu tê bêjê. Belê gelê temaşevanan. Bimêne di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Gelê temaşevanê me yê Facebookê bi xêra xwe vê weşana me zindî parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Û li sayfa me jî bibine abone. Qenala me YouTubeê jî lê bibine abone. Gelê temaşevanê me yê TikTokê jî û yê Facebookê jî. Qenala me YouTubeê Mela Abdullah Kurdî Xelîla. Bi xêra xwe lê bibine abone. Mela Abdullah Kurdî Xelîla di YouTubeê de binivîsênin. Belê, xêra xitma Quranê ji hemû ehlê îmanê re mo bidê baş e qenca têra hemû a dikê. Rehma Xwedê zehf a û ji rehma Xwedê kêm nabê têra hemû kesî dikê. Ya başî ew a. Baş e Xwedê ji te razî bê. Tu bidê hemû ehlê îmanê qenca mala te ava. Xwedê xêra te qebûl kê. Gelê temaşevanê Facebookê em ê Facebooka xwe bidê bi dawî bikin. Bimîne di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.